Sê sal di ser wê êrişê û dagirkirinê re derbas dibin. Roja 20 meha yekê 2018 artêşa Tirkiye û grûpên çekdar ên Sûrî yên hevpeymanên Tirkiye ne êrişî herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê kirin ku tekane herêmeke çiyayî ye li Rojavayê Kurdistanê. Ew êriş bi navê Operasyona Şaxê Zeytûnê çêbû, Tirkiye nav li wê êrişê ev nav li wê êrişê kir. Roja 18 meha siyan yani 18 Adarê 2018 piştî 58 rojan ji şerekî giran di navbera wan û şervanên YPG de hêzên artêşa Tirkiye û alîgirên wê grûpên çekdar navenda bajarê Efrînê xistine bin kontrola xwe, xistine bin destê xwe. Di encama wî şerî de jî 300 sivîl hatine kuştin. 1500 sivîl jî birîndar bûn. 400 hezar Kurdên nişteciyên Efrînê koçber û derbider bûn û piraniya wan li navçeyên herêma Şehba bicî bûn. Ji wê demê ve proseya guhertina demografîk li herêma Efrînê hate destpêkirin. Derdora 300 hezar koçberên Efrînê yan jî koçberên Xotaya Şamê ji Idlibê, ji gundewarê Helebê, ji derûdorên din birin ew li Efrînê bicî kirin. Yani Kurd qewitandin, Ereb di malên wan de, di cihên wan de hatine bicî kirin. Berî êrişa Tirkiye hesab bikin ji xwe re 92% heta 95 Kurd bûn xelkê Efrînê. Yani Ereb gelekî kêm bûn. Rêjeya Ereban li wê demê hema hesab bikin ji sedî çi qas bûye. Lê niha 70% bikêmanî li Efrînê hemû bûne Ereb û bûne Tirkmen. Kurd ji cihên wan hatine biderxistin, Ereb û Tirkmen li cihên Kurdan bicî kirine. Li gorî amarên Wezîrê Navxwe yê Tirkiye bi xwe jî dibêje ji yekê meha 12 2019 heta dawiya Şibata 2020 ji ber êrişên Idlibê li Sûriyê 184,547 koçber çûne Efrînê. Yani ew xwe îtîraf dike ku ew qas kes ji deverên din yên Sûriyê birine li Efrînê bicî kirine. Yani otomatîk demografiya Efrînê hatiye guhertin, hatiye te'rîbkirin. Bi kurtî hatiye te'rîbkirin. Li rêxistinên yan ji rêxistina mafên mirovan li Efrînê dibêje di dema wan sê mehan de 250,000 heta 300,000 koçber, koçberên Helebê, koçberên Idlibê, koçberên der û dorên din yên Sûrî birine li Efrînê bicî kirine. Hejmareke gelekî zêde ye bikêmanî. Bikêmanî 300,000 koçber birine Efrînê di malên Kurdan de bicî kirine.